Washingtona paytext ne tenê navenda biryarên siyasî û leşkerî ye wek diyar dibe, lê di heman demê de ew navendeke herî zengîn e ji mozexanên hunerî û dîrokî ser asta cîhanî ve. Mozexana National Gallery of Art yek ji mozexanên herî serekî ye di cîhanê de. Bi semyanên xwe yên giranbuha ji berhemên hunerî yên herî nirx bilind di cîhanê de. We have paintings. Me tablo û peyker hene û me 103,000 çap û nîgarkêşî û belgehên hunerî hene. Ev berheva hunerî ji 13% heta îro dewam dike. Ev mozexane pêşkêş û diyariya siyasetvan û danhevê hunerê Andrew Mellon ji xelkê Amerîka re bû. National Gallery of Art was founded by National Gallery hate damezrandin ji aliyê Andrew Mellon li salên 1903 de di dema ew balyozê Amerîka bû li Berîtanya ku wî bîroka mozexanê ji mozexana National Galleryya Berîtanya wergirt. Ev mozexane ji du avahiyan tê pêk anîn. Avahiya Rojava ji du qatan pêk tê. Ku piraniya berhemên wê yê serdemê kevnê yê hunerî li Ewropa û Amerîka ne. Ji destpêka hunera Xristiyan ya bi navê Ayxûn ta hunera nûjen ya ku niha em pê re dijîn. Di vê mozexanê de berhemên resen yê mamoste û hunersazên mezin di cîhanê de hene û yek ji wan hostên mezin Leonardo da Vinci ye. Everything here is original. Berhemên li vir bi tevahî resen û orjînal in. Qata serî ji 11 beşan pêk tê û her beşek jî roniyê dide ser dîrok, çand û hunera welatan û serdemên wê. Rojane bi sedan mêvan serdana vê mozexanê dikin xelkê Amerîka û ji dervî Amerîka jî çavê xwe zengîn dikin bi hunera ciwan û beş bi beş li tabloyan temaşe dikin. Bi taybetî beşê hunera Holendî ku gelekî balkêş e ji mêvana re. Got hembêza xwe de Rembrandt, Rubens, Hals û Van Dyck û hunermendên din tê de hene. Bi van nîgar û kevalên resen dîrok ji serdemên berê ta roja îro radestî xelkê dike. It provides public Mebesta me ew e zanyariyên giştî pêşkêşî mêvan û xelkê bikîn. Çi berhevdanên hunerî, hunermend yan şagirdan. Ya din jî em van berheman heldigrîn bo pêşerojê û wan diparêzin. Li her beşekî zîrekbûn û hostayiya wan hunermendên navdar tên ber çavan. Rembrandt, El Greco, Van Gogh, Cézanne, Picasso, Renoir, Manet, Gauguin û bi sedan hunermendên din yê ku dîroka hunerê geş û zengîn kirine. The work itself communicates Huner giring e ji ber ku wêneyên jiyanê têne berçavdan û girêdana wî bi derdora wî şirove dike. Wisa ev mozexana balkêş dergehê xwe rojane li ber mêvanan vedike. Bê pere hunereke resen û dîrokeke zengîn pêşkêşî wan dike. Bi vî awayî Washington jiyana xwe zengîn û rengîn dike. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.